Dema xweş be bînerên hêja îro 16 Sibat 2022 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja ji bo Ukrayna û welatên Rojava êdî peyam bi qasî tê xwestin bandorê nake. Kiev dibêje heta bi 100,000 leşkerên Moskowa li sinorê wan be ew nikarin ji vekişandina beşeke leşkeran rehet bibin. Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Joe Biden jî anî ziman ku hîna 150,000 leşkerên Rûsî li sinorên Ukraynayê gefê dixwin û got, Em ê her boseke axa NATOyê biparêzin. Her wiha Wezîrê Parastinê yê Rûsyê Sergey Shoigu piştî rapora xwe ya derbarê tetbîqatê de da Putin vê carê berê xwe daye Sûriyê. Balafirên li asîmanan. Tank li bejahiyê. Û keştî li nava deryayê ranawistin. Li sînorê Rûsya-Belarûs heft roj in tetbîqateke ku bala tevahiya cîhanê kişandî ser xwe didome. Her çiqasî ji nava Mosko peyamên ku ew ê ti êrîşekî li dijî Ukraynayê pêk neyînin derdikeve, lê heta niha vê yekê nekariya dilê welatên rojavayî rehet bike. Li aliyê din, Amerîka di her fersendê de Rûsya hişyar dike. De Lloyd, welcome to NATO. It's great to see you here again and thank you for your leadership and thank you for your. Di dema ku krîza Ukraynayê dewam dikir, ji NATOyê agahiyeke balkêş hat parvekirin. Di daxuyaniya ku li ser malpera fermî ya NATOyê hat dayîn de, hat ragihandin ku Ukraynayê li dijî rewşên awarte ji NATOyê daxwaza alîkariyê kiriye. From the beginning of this crisis, I have been absolutely clear and consistent. The United States is. Li aliyekî din, Serokê Amerîka Joe Biden derbarê aloziya navbera Rûsya û Ukraynayê de got, Gefên Rûsya yên ji bo dagirkirina Ukraynayê dewam dikin. Joe Biden di daxuyaniya çapemeniyê li Koşka Spî daye ragihandin, Ti nîşanek nîne ku leşkerên Rûsî ji pozîsyona xwe ya êrîşkar a li ser sînorê Ukraynayê vekişiyane. Biden got, Tevî daxuyaniya Mosko ya ku dibêje hin leşker vegeriyane baregehên xwe, 150,000 leşker li derdora Ukraynayê di pozîsyoneke metirsîdar de mane. Ev yek hêna jî îhtîmaleke cidî ye. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê anî ziman ku ew ê bihusteke ji axa NATOyê bê parastin nehêlin. Biden di axaftineke xwe ya zindî li Koşka Spî de hema banga diplomasiyê kir û hem jî dar nîşanê Rûsyayê da. Duh gelek malperên hikûmeta Ukraynayê jî hev ketibûn. The Washington Post nivîsand ku ev bi îhtîmaleke mezin karê hakerên bi piştgiriya dewleta Rûsyayê ye. Вооруженных силах Российской Федерации продолжается комплекс масштабных мероприятий оперативной. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê duh got, Ji ber ku yekîniyên navçeyên artêşê yên Başûr û Rojava erka xwe qedandine, wan dest bi amadekariyên vegerê yên biriyên hesinî û rêyê kirine. Wezaretê şevê din jî dîmenên beşeke ji leşkerên ku tetbîqata xwe li nîvgirava Kirimê bi dawî kirine û vedigere parve kir. Сергей Кужугетович, знаю, что вы готовы сегодня доложить о ходе учений, которые у нас происходят в различных Di vê navberê de piştî Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Sergey Shoigu rapora derbarê tetbîqata li sînorê Ukraynayê da Serok Vladimir Putin berê xwe da Sûriyê. Shoigu ji aliyê Serokê Hikûmeta Şamê Beşar el Esed ve hate pêşwazîkirin. Belê her dîmen û gotinên vekişinê yên Wezareta Parastinê ya Rûsyê dilê NATOyê jê rehet nekiriye. NATO hema bije tam dijber ango berovajiyê Rûsyayê îdia dike. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg ragihand ku Rûsya ji bo kêmkirina aloziyê ti gavek navêtiye û jimara leşkerên xwe jî li sinor zêde dike. Jens Stoltenberg beriya civîna wezîrên parastinê yên NATO'yê a li paytexta Belçîka Brukselê daxuyaniyek da. Stoltenberg diyar kir ku Rûsya ji bo kêmkirina aloziyê ti gav navêtiye û got, Me ji Moskowayê nîşaneyên ku ew amade ye xebatên dîplomatîk bidomîne bihîst. Hê ji alozî li ser erdê kêm nebûye. Berûva ji vê, Rûsya şandina leşkerên xwe didomîne. Sekreterê Giştî yê NATO'yê da zanîn ku ji bo belgeyên nivîskî yên di 26 ê Çileyê de ji Rûsyê re hatine şandin, bersiva wan nehatiye dayîn û got, Endamê NATO'yê amade ne ku bi Rûsyê re bicivin û bi diyarkirina xêzên sereke yên mijarên rêyeke siyasî jî bibînin. Jens Stoltenberg bang li Rûsyeyê kir ku îspat bike ku ji ber aloziya li ser zêdekirina leşkerî ya li sinorê Ukraynayê leşkerên xwe vedikişîne û ev tişt anî ziman. Hê jî ne diyar e ku Rûsye vekişiya yan na. Ya ku em dibînin ew e ku jimareke leşkerên zêde kirine û gelek leşker jî dirê de ne. Stoltenberg diyar kir ku ew hêvî dike ku Rûsya serî li dîplomasî û diyalogê bide û wiha bi dawî kir, Eger Rûsya êriş û êrişî Ukraynayê bike dê berdêlên giran bide. Em amade ne danûstandin bikin û çareseriyek ya siyasî jî bibînin. Belê her ji bo dawîanîna metirsiya êrişeke li ser Ukraynayê hewldaneke bê ku navber pêk were dewam dikin. Serokê Dewletên Yekbûn Amerîkayê Joe Bidenê bi Serok Komarê Fransê Emmanuel Macron re li ser mijara Ukraynayê axivî. Wezîra Karên Derve ya Almanya Baerbock jî got, Pêwîstiya me ne bi gotinên Rûsya lê bi pratîka wê heye. Her wiha wezîrên karên derve yên welatên G7 jî li ser mijara Ukraynayê dicivin. Di qada navnetewî de ji bo Ukrayna tevgereke zêde heye. Welatên cîhanê ji bo metirsiya Rûsya ya li ser Ukrayna rakin di nava trafîka dîplomasî de ne. Geh ev trafîk navbera Ewropa û Amerîka û geh jî navbera Ewropa û Rûsyayê de pêk tê. Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron bi telefonê geşedanên dawî yên aloziya Ukrayna û Rûsyayê gotûbêj kirin. Li gorî daxuyaniya Koşka Spî, Biden û Macron di nirxandina hevdîtinên xwe yên dawî yên bi hevkarên xwe yên Rûs û Ukraynayê re bangên xwe yên dîplomasiyê yên li ser mijarê dubare kirin. Biden û Macron di dema gotûbêjkirina gavên dîplomasî û rêgirtinê de ku bi hemahengiyeke nêzîk bi welatên hevalbend û hevkar re hatine avêtin. Her wiha tedbîrên aborî yên dijwar ên divê werin girtin û bihêzkirina baskê Rojhilatê NATO'yê hat axaftin. Wezîra Karên Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock li paytexta Spanya Medrîdê bi hempîşeyê xwe yê Spanî José Manuel Albares re hevdîtin pêk anî. Piştî civînê wezîr derketin pêşiya çapemeniyê. Baerbock di axaftina xwe de îşaret bi aloziya di navbera Rûsya û Ukraynayê de kir û diyar kir ku divê Rûsya ji bo kêmkirina aloziyê li herêmê gavên şênber ên weke vekişîna leşkeran bavêje. Albares jî diyar kir ku vekişîna beşekî ji leşkerên Rûsya yên li ser sînorê Ukraynayê ger were piştrastkirin dê bibe nûçeyeke xweş û got, Divê em niha aloziya mezin a li ser sînorê Ukraynayê biçûk nebînin. Gok niha li qada Rûsyayê ye. Hebûna leşkerî ya Rûsyayê li ser sînorê Ukraynayê neheqî ye û ji ber sedemên parastinê ti hêzeke wiha mezin li ser sînor namîne. Hat diyarkirin ku wezîrên karên derve yên welatên G7 ji ber krîza Ukraynayê wê vê hefteyê li Almanyayê civîneke awarte li dar bixin. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan ya Kyodoyê, di çarçoveya Konferansa Ewlekariyê ya Munihê ya ku li Almanyayê tê lidarxistin de Wezîrên Karên Derve yên welatên G7 jî wê li ser mijara Ukraynayê civînekê pêk bînin. 35 welat wê beşdarî Konferansa Ewlehiyê ya Munihê bibin. Konferans wê di navbera 18 û 20 ê Sibatê de pêk were. Tê plankirin ku Amerîka ji aliyê Cîgira Serok Kamala Harris û Wezîrê Karên Derve Antony Blinken ve were temsîlkirin. Belê dibin her kevireke têkdana aramiya li herêmê de illa destê dewleta Tirkiyeyê derdikeve. Ev yek ji aloziyên li parzemînên Asya û Afrîkayê bi awayeke zelal xuya dike. Parlamentoya Ewropayê li dijî vê yekê vê carê helwest nîşan da. Rapora ji aliyê parlamentoyê ve hatiye amadekirin di dema civîna desteya giştî de hate Xwendin, Parlamentoyê diyar kir ku Tirkiye bêaramiyê têne û got, Li serkaniya bêaramiyê Tirkiye heye. Li civînên Civata Giştî ya Parlamenta Ewropayê du raporên li ser polîtîkayên hevpar ên têkildarî karên derve, ewlekarî û parastinê hatin nirxandin. Yek ji raporan li ser polîtîkaya ewlehiya hevpar û parastinê ya Yekîtiya Ewropayê bû. Di raporê de ku endama Koma Lîberal Renew parlamentera Ferensî Nathalie Loiseau pêşkêş kir, hate gotin Tirkiye çavkan ya bê aramiyê ye. Li gorî nûçeyan Ajansa Nûçeyan a Alman Duçewilo, Tirkiye ji gelek aliyan ve aramiya Yekîtiya Ewropayê û cîranên xwe têk dibe û gefê li aştî, ewlehî û aramiya herêmê dixwe. Loiseau 2019 beriya ku bibe endama Parlamenta Ewropayê, di nava hikûmeta Serokomarê Ferensa Emmanuel Macron de Wezîra Karûbarên Ewropayê bû. Mister President, ladies and gentlemen, dear colleagues. Di rapora endamê Koma Xirîstiyanên Demokrat, parlamenterê Alman David McAllister ku li ser heman mijarê hate amadekirin de hate gotin, Perspektîva endamtiya Yekîtiya Ewropa ya Tirkiyê li gorî şert û mercên heyî dûrî rastiyê ye. Di raporê de bi dewamî hate gotin, Tirkiye heke demildest ji vê çûna xirab, û bi rengekî hevgir venegere ji bo danûstandinên tevlîbûnê ya 2005 de were rawestandin, divê li Komîsyona Ewropayê pêşinyarê bike. McAllister got, Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê divê çarçoveya têkiliyên berdest, kapasîteya kargeriyê û ji bo têkiliyên pêşerojê alternatîf û modelên pêkane ên danûstandinê bi rengekî rasteqîn û bi diyaloga pêşketî ji nû ve bidin ber çavan. Di raporê de her wiha hat diyarkirin ku Tirkiye ji xaka yekîtiya polîtîkaya derve dûr ketiye û bi taybetî îşaret bi nakokiyên li bakurê Deryaya Spî hate kirin. I call on the Nicaraguan authorities to end repression, to uphold and respect human rights and to allow the Nicaraguan people to exercise their civil and Yunanistan tevî aboriya xwe ya lewaz jî lê hewl dide qabiliyeta xwe ya êriş û parastinê xurt bike. Meclisa Yunanistanê bernameya çekkirinê pejirand. Di bernameyê de sê firqeteynên Fransî û şeş balefirên Rafala yên Şer û bombebaranê yên Fransî wê bikire, di vê navberê de Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis di axaftina xwe ya li meclisê de careke din behsa Tirkiyeyê kir. Yewnanistan wê bi sê firqeyên ku ji aliyê şîrketa pîşesaziya çekan a Fransî Naval Group ve tê çêkirin, hêza xwe ya deryayî xurt bike. Depuis 15 années, ont œuvré à sa réussite dans les délais et dans un esprit d'écoute et de coopération permanente avec notre client et Parlamentoya Yewnanistanê doh êvarî bernameyeke sereke ya çêkirina ji bo hêzên deryayî û hewayî pejirand. Di daxuyaniya Serokatiya Meclisê de hat ragihandin ku bername bi piraniya dengan hatiye pejirandin. Li gorî biryarê wê torpîlên Alman, sê firqeyên Fransî û şeş balafirên şer bomberên Rafalê yên Fransî werin kirîn. Atînayê di sala 2021 an de 18 ji van balafiran xwestibû û şeş ji wan jî hatibûn radestkirin. Têkiliyên aloz ên bi hevkarê NATO'yê Tirkiyeyê re weke sedema vê bernameya nû ya çekkirinê tê nîşandan. Λοιπόν, για τι Ηνωμένες Πολιτείες και ειδικά το Αμερικανικό Κογκρέσο έβαλε βέτο. Έβαλε βέτο στην πώληση. Serokwezîrê Yewnanistanê Kyriakos Mitsotakis di axaftina xwe ya li meclisê de îdia kir ku Enqere serweriya welat ya li ser giravên li Deryaya Egeyê. dixe xeteriyê. Mitsotakis got, Bi vê êrîşê re dîrok, hiqûqa navnetewî, peyman û erdnîgarî tên xirakirin. Ama F-35 sorunu işte katsa yaptırımı kanun biliyorsunuz kongreden çıktı. Bu Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu û rayedarên din ên Tirkiyê di daxuyaniyên xwe yên berê de gotibûn, Yewnanistan ji ber çêkirina serweriya xwe ya li ser gelek giravên Rojhilatê Egeyê wenda kiriye. Enqereyê jî bi hinceta çekdarî Peymana Parîsê ya sala 1947 an û rêgezên Peymana Lozanê ya sala 1923 an nîne ji Neteweyên Yekbûyî re peyam şand. Li aliyê din Atînayê da zanîn ku ji ber keştiyên li peravên rojavayê Tirkiyê ev girav di bin xeteriyê de ne û ji ber vê yekê jî ji bo armancên parastinê pêwîstiya wan bi çekan heye. Belê li welatekî ku destê serokdewlet di bazirganiya madeyên hişbir de hebe, rewşa li wî welatî pêwîstî bi gotinê nake. Serokê berê yê Hondurasê Hernandez ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve daxwaza girtina wî tê kirin, hate binçavkirin. Sedema sereke ya girtinê jî îdiayên di derbarê bazirganiya kokaîn û çekan de ye. Serokê berê yê Honduras Juan Orlando Hernandez ji ber madeyên tiryaqê û çekan di armanca Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de ye. Li gorî nûçeyên di çapemeniya welêt de cih girtî, Hernandez ê ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîka bi îdiaya qaçaxçîtiya tiryaq û çekan dixwest wî radest bike, li ser biryara Dadgeha Bilind a li paytext Tegucigalpa li mala xwe teslîmî polîsan bû. Hernandez ê ku di bin kontrola ewlehiyê ya giran de dest û lingê wî kelepçekirî ji malê derxistin ji bo lêpirsînê birin yekîneya polîsan. Di daxuyaniya Balyozxaneya Amerîkayê ya li paytextê de hat destnîşankirin ku divê Hernandez were radestkirin û hat diyarkirin ku wî bi tonan kokaîn di ser Kolombiya û Venzuelayê re şandiye Amerîkayê. Rayedarên Wezareta Karên Derve ya Honduras ragihandin ku Balyozxaneya Amerîkayê daxwaza girtina siyasetmedarekî kiriye û daxwaz ji Dadgeha Bilind a Hondurasê re hatiye şandin. Dadgeha Bilind ji bo tayînkirina dadger li ser daxwaza radestkirina Hernandez civiya. Hernandez ê ku dema wezîfeya wî di 27 ê Çileyê de bi dawî bû, dema ku Serokkomarê nû Xiomara Castro sûnd xwar, di heman rojê de wekî nûnerê Parlamentoya Amerîkaya Navîn a Hondurasê dest bi kar kir. Birayê Hernandez Juan Antonio Tony Hernandez di Adara 2021 an de ji ber qaçaxçîtiya narkotîk û çekan di dadgeheke li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de bi cezayê hepsê yê heta heta hat mehkûmkirin. Li Arjantînê şewat bakurê welat di nava dûmanê de hiştiye agirê ku nayê vemirandin ji ber hişkesaliyê bi lez belav dibe agirê li herêmeke bêtirî 500,000 hektar erdê li bakurê welat belav bûye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.